PKK van hemû tiştê xwe guhertin û di sala 81ê 82 de Mazlûm û Kemal û Xeyrî û Akif Yilmaz û Elî Çîçek vana tawîz ji dewleta Tirk re nedan. Ev xeta ev ji ku xeta Mazlûm û Kemal û Xeyrî ev xeta Serok Xapoyî ev xeta Komara Demokratîk û Neteweya Demokratîk xeta xeta berxwedana Apoîzmê Apoîzm çi eleqeya Apo û berxwedanê heyî ji bo Xwedê berxwedana çi kirî yani ev derew merewê hanê heya kengî wan bîlançoyê hanê dertînin û ji nizanim 56 cara êrîşên kîmawî 64 cara êrîşên nizam bi teqemenî yani li gorî ev bîlançoyên HPG gerek niha li çiya nemîne li Kurdistanê hemû tişt qir bibin. Heqwase yenî ev rêxistina ku li ser vir re were ava kirin. Hema hejmara dibêjin û di medya derdikeve kesek nayê tune jî hesaba ji wan bixwaz bêje kanî belge ka delîl ka ser çi esasî çi neyê. Evan daxuyaniyê hanê van bîlançoyê hanê rebenê Kurd kutleya PKK pê tê belkî ji wan bawer dikin yani kes tune bêje çawa û çi rengî û belge tune. Erê ya bû li Ewropa bi hev re rûdinên û û li Kurdistana Başûr jî bîlançoya dertînin. Hêzên Parastina Gel HPG bîlançoya şer û pevçûnên bi rejîma dagirker, artêşa Tirk a dagirker nabêjin ev 56 eskerê Tirk ê ku di bîlanço de daketiye, Apo di sala 2000 de navê wan kir şehîd. Apo lêborîn ji dayîkê wan xwest. Hîna ji wê çaxê berî 24 sala heta roja îro ew lêbirîna hanê heta roja îro di berdewam dike. Çi bîlanço derxistine, bîlanço we daxuyaniya wê jî dît. Firokekî bê pîlot û du helîkopter, du heyman neketin û du helîkopter ma qey gerek vîdeo parçeyên wan biçûna êvê ku diçû li ser van parçeyê helîkoptera bêje îro nizanim 15 tebaxê yê 2024 mînak îro şeşê tebaxê yê û hava bi deng û va parçeyên helîkoptera dewleta Tirk me wê xistî. Tiştek wilo tu heye Gerîla TV nizanim Firat News û Stêrk TV û nizanim çi TV û Zibêr Eydar TV û Remzî Kartal TV û Medenî Ferho TV kanî hema hema wilo bîlançoya derdixînin du helîkopter xistine 56 esker ê dagirker kuştine û çi jî dibêjin ev gerîlayê yanî daxuyanî li ser xeta rê heval hevalê rê Xeyrî Durmuş, Kemal Pîr û Elî Çîçek û Akif Yilmaz ya xeta çi halê çi yanî heya kengî hûn ê xelkê bixapînin. PKK xwe guhert, stratejîya xwe guhert, navê xwe guhert, hemû tiştê xwe guhert.